Ji raya giştî re, em weke jin û civaka Êzdî bi çand û baweriya xwe ya resen heta roja îro me kariya em bi nasname û hebûna xwe jiyan bikin û biparêzin. Me di oxira parastina wê de gelek berdêl dan, êş û azar kişand. Fermana 74an yek ji wan trajîdaya bû. Lê ruxmî van êrîşan jî me li ber xwe da û em tu carî ji çand û nasnameya xwe dûr neketin. Di roja îro de civaka me di her alî de rastî fermanê spî tê, hem di aliyê siyasî, çandî, bawerî de. Di heman demê de jî bi riya şerê taybet û deronî ev yek tê pêkanîn. Bi taybetî di şexsê jin û ciwanan de tevahî civaka me dibe hedefa van êrîşan. Di encamê van êrîşa de di nava civaka me de pirsgirêkên civakî her ku diçin zêde dibin. Bi taybetî di nav van salê dawî de xwekuştin di nava civaka me de pir zêde bûye. Em vê rewşê ji bo civaka xwe pir xeter û metirsîdar dibînin. Ev rewş di şexsê jin û ciwanan de zêdetir tê jiyankirin. Li gorî hatiye lêkolînkirin, sedemên xwekuştinê ji ber zextê malbatê, pirsgirêkên aborî, bêhêvîtiyê li hemberî jiyanê di bin navê hizkirinê de rizandina exlaqî û her wekî dinê. Ruxmî ku di bawerî û cewherê êzdatiyê de jiyana komînal û wekhev heye, lê yek ku niha tê jiyankirin jî ji vê dûr e. Dîsa bi riya bikaranîna telefona, înterneta û medyaya mecazî ciwanê me ji rastiya çand baweriya xwe têne dûrxistin û dibin hedefa şerê taybet. Piştî fermanê bi taybetî siyaseta koçberkirinê ya ji bo çûna Ewropayê bi gelek rêbazan li dijî civaka me tê meşandin. Rewşa miletê me ya li kampa jiyan dikin jî bi heman rengî ye. Di van warên di wan warên koçberiyê de li wan kampa de gelek bûyerên li dijî çand û baweriya me di nava civaka me de pêş dikeve. Yek ku dibin qurbaniya vê rewşê jin û mêr in. Di civaka me de bi qasî jinan xwekuştina mêra jî pir tê jiyankirin. Di nava milet de jî her alî de jin rastî tundiya fîzîkî û deroniya zilam tê. Zewaca temen biçûk de de jî pir belav bûye. Ev jî dibe yek ji sedemên xwekuştinê hem jin û ciwan û hem xortên ciwan. Di nava civaka me de zayendperestî, serdestiya mêr, paşverotiya civakê yek ku pêşî li newekheviya jin û mêr vedike tê jiyankirin. Heta ku ev zihniyet neyê derbaskirin wê dawî li xwekuştinê jî neyê. Wê civak azad û wekhev neyê avakirin. Weke civak divê bi ruhê seferberiyê em demlez li ser vê rewşê tê jiyankirin bisekinin. Divê ev rewşa asayî weke qederê neyê dîtin û pêwîst e her yek ji me bi erk û berpirsyartiyê xwe rabe. Di serî de divê her malbatek me xwe di perwerdekirina zaroka û ciwanê xwe de berpirsyar bibînin. Ji ber ku ciwan pêşeroja civaka me ne, parasvanê çand, nasname û baweriya me ne. Weke civak divê bi ruhê seferberiyê em dest li ser vê dest deynin ser vê rewşa tê jiyankirin û bisekinin. Divê em vê rewşê weke qeder nebînin. Bi navê Tevgera Azadiya Jinên Êzdî, Rêveberiya Xweser û tevahî sazî û dezgehên wê ji bo çareserkirina pirsgirêkên civaka me civaka me jiyan dike em xwe berpirsyar bibînin. Çawa em di nava 11 sala de li hemberî her cûrê êrîşa siyaset, siyasî, civakî, fîzîkî, çandî li her li ber ser li ser piya man û em ji bo civaka xwe re bûne hêz û îradeya çareserkirinê ji niha pê de jî em ê ji bo veya tekoşîn bikin. Hêz û çavkaniya tekoşîna me fikr û felsefeya Rêber Apo ye. Ji ber ku yê herî zêde pirsgirêkê civakê tehlîl dike û çareseriya wê pêş dixe Rêber Apo ye. Bi taybetî li ser kuştina jina wiha dibêje, Kuştina her jinekê sedema şoreşekê ye. Lê di roja me îro de her roj li her deverê cîhanê jin têne kuştin. Di şexsê jin de jî civak tê kuştin. Li ser vî esasî ji bo pêşî li xwe kuştina were girtin em bi dirûşmeya xwe nekuje her xwe kuştinekî fermaneke pêngavekê didin destpêkirin. Divê em êdî ji van xwe kuştina re bêjin bes e, ji ber ku xwe kuştin ne çareserî ye. Di serî de pêwîst e jin û ciwan ji vê pêngavê re pêşengtiyê bikin. Di heman demê de her her ferdekî civaka me jî ji vê ji vê de berpirsyar in. Ancak em bi riya perwerde, Zanebûn, xweparastin, rêxistinbûnê dikarin bibin hêza çareseriyê û pêşî li bûyerên xwekuştinê bigirin. Vê pêngavê em li ser esasê xwegihandin û perwerdekirina civakê be ji bo ji bo serxistina pêngavê em ê çalakiyê cûr bi cûr li dar bixin. Em ê wê baweriyê de em di wê baweriyê de ne ger civaka me jin û ciwan ciwanên me bi helwestekî hevpar tevlî vê pêngavê bibin em ê pêşî li xwekuştina mirovan mirovên xwe bigirin. Siyê meha deh 2025 Tevgera Azadiya Jinên Êzidî TAJÊ, Rêveberiya Xweser, Yekîtiya Jinên Ciwan.